Di gel dorpêçkirinê û birîna av û elektrîkê pêleke seqem û sermayê xwe li herêmên Kurdî digire. Yekem car Netewên Yekbûyî alîkariyan dişîne herêmên Kurdî li Sûriyê û DAIŞ êrîşan bi ser Kurdên Cerablus û Minbicê de didomîne. Li Hewlêrê civîneke nêzîk di navbera Mislim û Berzanî de û şandeyeke Îtîlafê Sûrî ji bo hevdîtina ENKSê digihe Hewlêrê. Ji navenda nûçeyên Orient dem baş. Desteya Bilind ya Netewên Yekbûyî ya Kar û Barê Koçberan ragihand ku ji bo alîkariya herêmên Kurdî dê pireke asîmanî ji bo alîkariyên mirovî mirovahî veke. Agahiyên bêhtir di vê raportê de. Desteya Bilind ya Netewên Yekbûyî ya Kar û Barên Koçberan diyar kir ku ji bo alîkariyên herêmên Kurdî dê pireke esmanî ji bo alîkariyên mirovahî vebike. Her wiha da zanîn ku yekem firokeya alîkariyên da roja pêşemê de ji Iraqê werin şandin. Nûçegihanê Orient News ragihand ku firokeyên alîkariyên Netewên Yekbûyî dê 13 seredanan bikin. Ji aliyê xwe ve Rêveberiyê Komîsyona Bilind ya Rojhilata Navîn Emîn Ewad ragihand ku Netewên Yekbûyî bo derbaskirina alîkariyên herêmên Kurdî hevrêzî bi hikûmeta Iraq û Sûriyê ve çêkiriye. Her wiha hate ragihandin ku pira ezîmanî ya alîkariyên mirovahî dê ji Hewlêrê paytexta Kurdistanê ta bajarê Hesekê bê. Ji aliyê xwe ve cîgerê Serokê Têkiliyên Derva yê Hikûmeta Kurdistanê Dîndar Zîbarî diyar kir ku girîng e piştgiriyê penaberên Sûrî yên li herêmê jî werin kirin ji ber ku hejmara wan rojana bêtir dibe û ta niha gihayê 240,000 penaber. Li aliyekî din cîgerê Serokê Wezîran yê Hikûmeta Demî, Îyad Meqdisî ragihand ku hîn aliyên ji herêmên Kurdî de li Sûriyeyê bo veguhestina alîkariyên amade ne. Her wiha Meqdisî anî ziman ku ev aliyên Kurdî di hikûmeta demî de ne. Ji bo agahiyên bêhtir anha ji Hewlêrê paytexta Herêma Kurdistanê nûçegihanê me Mihyedîn Îso bi me re ye. Mihyedîn silav ji te re. Tu karê çi agahiyên nû derbarê alîkariyên Netewên Yekbûyî ji bo herêmên Kurdî li Sûriyê ji me re ragihînî? Li ser ev tiştê ku wê we bigê bajarê Kurdî ji qîbelê Munezematê a Umamul Mutehîde di riya Herêma Kurdistana Iraqê re heta dema ana hîna tiştek negiyaye Hewlêrê li gor îtîsalatê me bi kesên ji vê dera re di Umamul Mutehîde de wan got û heta dema ana tiştek nehatiye li gor Gotinên wan û sibê gerek fitra sibeha van alîkaraniya bigihên Hewlêrê, bigihên metarê Hewlêrê ji bo ku ji vê dira rabe û biçe metarê Qamişlo. Me li vê dira me Encumena Niştimanî Kurdî dît li gor mesûlînê ê partiyan, sekreterên partiya tu malûme li ba wan tune yê, nizanin ku ka ev alîkariyana wê çawa bên belakirin yan wê çawa Bigihên bi bajarê kurdî yan kiyên bela bike yan kiyên îşrafê li ser bike ev tiştana tiştek li ba wan tune ye ev bêtirê xwe êgo wê kar bike êgo wê bişîne û li wê dira kar bike rejîma Sûriyê û hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê ye û tê de encumana a gel gelê Rojava ye. Belê Mihyedîn ev alîkarî ji bo herêmên Kurdî li Sûriyê ne. Gelo ji bo penaberên li Herêma Kurdistanê çi alîkarî têne kirin yan alîkarî hatiye kirin? Ev alîkariyan ê ku wê werin wê bigihên Herêma Kurdistanê ji ber ku wê di vê dera re derbas bi biçe di riya teyarê re wê biçe metarê Qamişlo. Sînorê Herêma Kurdistanê heta heta dema ana girtî ye. Tu alîkarî ji qîbelê Hikûmeta Herêma Kurdistanê derbasî bajarê Kurdî nabe. Lê ev alîkariyan ê Umam Mutehîde ne, ev kesan ê ku wê bêtirî xwe alîkarînî mirovî ne, çi xwarin bin yan çek bin yan van ev tiştenê ku derbas bin. Tirsî heye lava li ser inûka ev alîkariyana wê çawa bên belakirin yan wê kiyê bela bike. Yan bi rastî ev alîkariyana wê di bajarê Kurdî de belav bibin yan wê derbasî bajarnê din bibin. Ji ber ku wek ku hûn zanin rejîm heta ana ew ê ku li ser ew ku di metarê Qamişlo de yan di bajarê Qamişlo yan di bajarê Hesekê bêtirî xwe xurtbûn a rejîmê ye. Tirsiya a tirsa tirsa a Encumena Niştimanî Kurdî jê ditirsiya bêtirî xwe ev bû li ser van alîkar. Me ji wan pirsî û çima hûn ne muşarik in di van. Di van alîkariyanê ê ku wê bela bibe. Bi rastî tu tu bersiv li ba wan tune bû ku bêjin digotin ino tiştek em em heta niha em nizanin wê ka wê çawa bibe lê divê ku wan digot ino divê ku Umum Mutehîde ew me teklîf bikin ku em vî tiştê hanê bela bikin lê belakirin wê ne di destê wan de be wê bêtirî xwe di destê rejîma Sûrî de be. A ku tirsî heye ino ev alîkariyan bi rastî negihên xelkê me û negihên ew kesanê ê ku bi hacetî van alîkariyan in. Belê Mihyedîn ev cara yekê ye wek ku em jî dizanin ku Netewên Yekgirtî alîkariyan dişîne ji herêmên Kurdî re yekser. Gelo tu kes yan alî hene ku bi vê karî yan însiyatîvekê rabûye ku peywendî li gel dezgehê danîne çi agahî li ba te hene? Heta dema ana tiştekî wilo xuya tune ye, tiştek li ba keskî tune ye ev alîkariyana wê wê bi çi rengî bigihên vê dera yan kemî çi qasê ye. Me îtisal bi Umam Mutehîde kir û ka min bi serokê Umam Mutehîde li vê dera li Herêma Kurdistanê min îtisal pêr kir û wî ji min got ku ana civatek me heye em ê binerin ka ev alîkariyana wê bi çi terîqê wê derbasî bajarê Kurdî bibin ya em ê em ê bi xwe wê teban wê kesîn di nav wan de hebe ê ku wê îşrafê bike li ser Tewzîa van alîkariyana dora a ku mezin a ku wê pê rabin yan di tewzîayê de yan di di belakirina van alîkariyan wê dora bi rastî lava bi wê dora rejîmê be û belkî dewrek ji Encumana Gelê Rojava hebe lê Encumana Kurdî tu tu dewra wê wê tune be. Bêtirî xwe Herêma Kurdistana Iraqê wê yanî tiştê ku ê ku wê teqdîm bike wê metarê xwe veke, wê ji vê dira alîkarî bê bê şandin ji ji bajarê Kurdî yanî wê ev dora wê be. Taban muwafeqe heye ji qîbelê hikûmeta Malikî jî û van alîkariyan derbas bin çi ji û ji qîbelê hikûmeta Herêma Kurdistanê û bi alîkariya van van etrafana wê bihawlîn gi ev alîkariyana derbas bin. Li vê dira taban li alîkarî do wek ku do me dî li kampa tê ê ku em bi darin hazir dibin. Li vê dira jî gelkî bi hacetî alîkariyan e. Rast e bajarê kurdî li wê dira haceta wan bêtir e ji ber ku ew di bin hîsarekê de ne. Lê belê ka ev alîkariyana wê derbasî Qamişlo tenê bibin yan wê derbasî Kobanê û Efrînê bibin a ku ew jî di hîsarekê de ne ji qêbelê ew Kesê îslamî muteterif fe ev kesana wê bihawilînin û ka alîkariya bigihînin Efrînê yan negihînin Kobanê fe ev pirsana giştik hetana tu bersiv li cim keskî ji wan tune yî ne li cim encimana kurdî û ne li cim encimana gelê Rojava ê ku em li vê dira mesela me wan jî dî li cim wan jî tiştek tune yî bi rastî xuya ye li gor li gor li ji me re hat xuyakirin û bêtirî xwe ew îtîfaqe di orta Umam Mutehîde û rejîma Sûrî de ye. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew ê bes mucerred wek nabêjin bes alîkariya Belê, spasiya te dikim Mihyedîn li ser van agahiyan bimîne di xweşiyê de.